Cudî dema te xweş be. Cudî rastî em dixwazin ji te nas bikin. Wê çend roja dest pê bike tê payîn li gorî agahiyên te heta kîjan astê bi bandor e çi kesayetên navdar wisa tê de amade dibin bi wêneyên xwe kerem bik. Belê a rast dema te hemû temaşevanê ji xwe ji ber ji xwe festîfala wêneyên fotografîk dest pê dike. Ev jî ya duyemîn e ku tê destpêkirin. Em dikarin behsa wê jî bikin. Ya yekemîn sala 2024 an cara yekemîn hate destpêkirin. Ev jî diviya bi 2025 an jî bihata destpêkirin. Yanî salane ba lê ji ber rewşa awarte, ji ber êrîşên herêmê, ji ber guhertina Rewşa heyî ya di Sûriyê de hate taloqkirin, îsal sala 2026 ya duyemîn wê were lidarxistin. Ji xwe ev jî ji aliyê Yekitiya Ragihand biborin Yekitiya Wênegerên Fotografîk ya Sûriyê ve tê birêxistinkirin ku gelek rojnamevan jî cihê xwe di nava vê yekitiyê de digirin, endamên wê jî gelek hene. Ji xwe 20 hetanî 21 mehê du roj in wê were destpêkirin. Hem ji hundir Rojavayê Kurdistanê hem jî ji derveyî Rojava ji Başûrê Kurdistanê jî wê mêvan wan ji xwe niha em di nava têkiliya de bûn bi wan re niha li ber deriyê Sêmalka ew mêvan wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibine. Bi giştî mirov dikare bije ji Rojava 47 kesan 47 wênegiran wêneyên xwe pêşkêş kirin lê ji ber hin şert û mercên wê jî hene jê mirov dikare bije 36 wêne hatin qebûlkirin. Ji derveyî Rojavayê Kurdistanê jî 13 kes xwestin beşdar bibin, jê 10 hatin pejirandin. Mercên wê jî ew bûn ku diviya bi wêneyê hatiye girtin kalîteya wê baş be, çîrokê balkêş be, pîvanên mirov bikaribe yên wênegeriyê tê de hebin, di aliyê girtina wê de, di aliyê çîrokê û gelek şertên wê hene ku heta nî ev wêne hatin qebûlkirin. Yanî ne her kes karibû beşdarî vê mehrecanê biba. Bi rastî niha amadekariyeke baş ji demekê dirêj ve jê re tê kirin. Weke me got gelek kes di nav de hevalên me yên rojnamevan in, cihê xwe di nav de girtine û ji wan jî kesên ku hezkirinên wan ji bo wêneyan, girtina wêneyan bi taybet yên fotografîk û gelek mijarên din balkêş ku niha gelek wênegir taybet di herêmê de kar dikin li kê derê bin wêneyên balkêş digirin, gelek kesên bi vî awayî jî wê beşdar bibine. Ji xwe me gotiya duyemîn e. Di nava wê de jî wê beşek jê mirov bikaribe weke pêşengehekê be. Wê bi taybet ji bo kemîreyên kevne, kemîreyên kevnar, cureyên kemîreyan gelek yanî cureyên din wê wê bêne danîn û di nav wê de jî ji xwe wê semîner jî hebin. Ji bo wê jî wê xelat hebin. Ji bo Rojavayê Kurdistanê wê çar xelatên kedê hebine. Ew jî bi taybet xelatên îsal jî wê bi navê Şehîd Seyîd Evran be ku bi xwe jî di 22 yê Îlûna 2023 de şehîd bûbû. Pêşengekî me yên rojnamevan bû, pêşengekî ku li vê derê gelek kes di bin destên wî de fîrî karê rojnamevanî û wênegeriyê bûn. Wê xelat bi taybet di bin navê Şehîd Seyîd Evran de wê were dayîn. Me got ji bo Rojavayê Kurdistanê wê çar xelat bêne diyarkirin. Ew jî xelatên kedê ne. Ji bo derve jî wê du xelat bin. Hem ji bo derve hem ji bo rojava du xelat hene. Du xelatên mirov dikare behsa wê bike. Çîroka herî balkêş, mirov dikare bêje wêneya herî balkêş yanî ew wêneyê ku bi hezaran çîrok di hundirê wê de heye û dema ku kesek li wêneyê binêre wê çîrokê fêm bike. Yanî wê wêneyê herî balkêş were hilbijartine. Me got ew jî du xelat in. Xelatek wê ji bo Rojavayê Kurdistanê bê, xelatek jî wê ji bo derveyê Rojavayê Kurdistanê bê. Ji xwe li gorî komîteyê da diyarkirin ku diviyabû ji herêmên din yên Sûriyê jî beşdarbûn heba. Gelek têkilî jî bi wan re çêbûn, wan jî gelek xwest beşdar bibin. Lê ji ber rewşa ewlehiyê ku niha em her kes dizanin li Sûriyê bi çi rengî ye, nikaribû beşdar biban. Sala yekemîn ji xwe beşdar bûn ji Heleb, ji Şam, ji Latqiyê û ji gelek deverên din beşdar bûn. Îsal jî ji xwe tenê ji Başûrê Kurdistanê û ji hundir Rojavayê Kurdistanê û ji Iraqê jî wê hin kes beşdar bibin. Niha ji xwe mêvan jî rê dane ew ê werin vê derê beşdar bibin. Bîstê mehê wê li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo ev mehrecan saet nanzdan de dest pê bike û bi vî awayî him wênegirên ku wêneyên xwe pêşkêş kirine him jî xelk him jî kesên ku hezkiriyên wan ji wêneyê re heye. Ew ê bi vî awayî bikaribin beşdarî vê mehrecanê bibin. Yanî mirov dikare bêje ev mehrecan bi vî awayî ye. Ji zû de ve amadekariyek tê kirin. Agahî ji bo hemû kesên fotograf, kesên rojnamevan hatibû şandin ku wêneyên xwe bigirin, amadekarî bikin ku her yek jî bi wêneyekê merc e ku beşdar bibe. Bi giştî em dikarin derbarê mehrecan û amadekariyên ku ji bo wê tê kirin van agahiya parve bikin. Ji xwe roja pêş jî yê rojên wê jî em ê bikaribin wan deteyên hîna bi awayekî zindî him jî mîvanên ji derve hatinî him jî ji komîteya amadekar hîna zêdetir ji we û temaşevanan re rakînin. Belê. Cudî, gelekî spas ji bo va agahiyan. Lê tenê dixwazim vê pirsê ji te bikim. Te behsa mêvanên ji derve kir. Ji Başûrê Kurdistanê wê werin tevlî mehrecanê bibin? Belê. Belê Aras, weke me got, ji xwe ew mehrecan li ser asta Rojavayê Kurdistanê ye, lê wan xwest ku mîvan ji derve jî werin. Belê yanî 13 kes ji derve hem ji Iraqê hem jî ji Başûrê Kurdistanê di nav de hene. Me got 13 kesan pêşkêş kir, daxwaz kirin ku beşdarî vê festîvalê bibin, lê ji ber mercên festîvalê wêneyên pîvanên wênegeriyê çawa ne tê de hebin, ji bo wê tenê deh hatin qebûlkirin. Ji bo wê jî niha mêvanên ji Başûrê Kurdistanê wê bi xwe werin cihê xwe di mehrecanê de bigirin, hem jî kesên ku ev wêneyên xwe pêşkêş kirine wê bi xwe hazir bibine. Bi vî awayî ew jî dikarin yenê tevlî vê mehrecanê bibin. Bi rastî balkêş e îro roj dîsa mirov dikare bêje di herêmê de tevî rewşa heyî, tevî hikûmeta demkî niha hem di warê zimanê kurdî de paşguhkirinek heye hem jî di warê çandî de lê li vê derê mirov dikare bêje gelek mehrecan tên lidarxistin. Ji xwe beriya du rojan jî mehrecana zarokan hatibû lidarxistin bi dawî bû. Yanî bi vî awayî her saziyek, her yekîtiyek, her Mirov dikare bêje dezgehek dixwaze xebatên xwe yên salê encamên wê derxe ew jî bi riya van mehrecanan derxîne. Belê nûçegana me Cudê Elî gelekî gelekî spas ji bo va agahiyê te ku te kom kiribûn derbarê vê mehrecanê de bawekî zindî ji bajarê Qamişlo gel me hazir bû.